Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum û rehmetullahî we berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin. Heval. Vatan kavnehe Allahu Allah. Müsaade eder misiniz? Buyurun. Buyurun konuşmuyor musunuz? Sizce Aynen. kaç yaşında? Abi Ya. nasıl cennete gidebilir? Uğur Böcek defol git yayınımızdan ya. Efendim amca. Nasıl Nerelisiniz? cennete gidebiliriz? Nasıl cennete gideriz? Çok güzel bir soru. Müsaade edin ben size. Anladım. Müsaade eder misin? Evet. Ediyorum. Nasıl cennete gireriz? Erdal hoş geldin. Evet. Bekle adam Dinleyin anlatıyor. çok güzel. E, müsaade edin. Dinleyin çok güzel bir sorudur. Hadi. Murat Tas 73 hoş geldiniz. Ya bir sus amca anlatsın. Evet amca dinliyorum ben. Müsaade edin. Kızlar Bunu karşı. cevaplamadan önce cennet kimindir? Allah. Allah'ındır. O zaman Allah Dur amca bir dakika. o zaman Allah Bak, dalga geçerseniz sizi yayından atarım. Dalga geçmeyin. Güzelce dinleyin, size anlatayım. Tamam, güzel örtünün, örtünün. Tamam Örtünün. amca biz seni dinliyoruz. Amca bakma ya. Tamam dinleyin. Amca kaç senede Şamata oldu sen? gürültü yapmayın. Bak, şamata Tamam yapmayın. amca. Ciddi olalım. Bak, ciddi olun. Şamata yapmayın. Dinleyecekseniz Evet amca. insan gibi dinleyecekseniz dinleyin. Ben size açıklamasını yapayım. Gülme gülme. Ben sizin sorunuzu ciddiye alıyorum. Yandaki hoca Cennete nasıl girilir? Allah'ın sizin yayından atacağım. Adam bize Amca ne olur. Gelê temaşevanan wedît. Edeb tune heya tune. Mezena yeke dîsa piçikî pak bû, yeke pîs bû. Awa pîs hevala xwe yek carî dî weke xwe lê dikir. Yani ku ew hevala diye dirext awa pîs nebana eva eva dinê normal bû wê guhdarî kirvana. Naxwe hat fêmê ku mo bi pîsa re hevaltiyê bike min hûn jî weke wa lê tê. Mezene yek dilê wê hebû ku guhdarî bike lê vêya dinê nedihişt. Naxwe wê guhdarî kirvana. Ha gencê me, xortê me ha hal û lê hatine ha. İnsaniyet bare nîne. Edeb û terbiya İslamê tune ye. Hal buara bavê xwe û diya xwe jî hal û ne. Bê edeb û bê heya ne. Dema got qey weke insana wê guhdarî kin. Sual jî tam sualeke di cih de bû. Sar sualeke xweş bû. Min ê xweşik bersiva wa davana. Lê edeb û terbiye tune bû nizanî min guhdarî bikin. Goma mo çawa diçe cennetê? Pirsa vaza pirseke xweş bû. Mo çawa diçe cennetê? Cennet wekî goya Allah Teala ya. E Allah Teala wê kengî me bibe cenneta xwe wata guam itaat û teqwaya wî bikin. Qanûn û nîzama wî em nas bikin û li ser şopa wê em bimeşin. Hangî wê me bê cennetê. Gava me isyanî û bêedebiya wî bêemriya wî bikin wê bixeydî. Bê çawa însanekî ku keyfa me jê re newî em wî nayêne mala xwe. Em deriyê xwe jê re navekin. Tu di rê de derbas bibê bi ereba xwe tu wî siwar nakê li ereba xwe. Însanê ku keyfa te jê re were îş te re qenc û baş bê tu deriyê mala xwe jê re divekê û tu wî li ereba xwe siwar dikê. Eynî wilo Xwedê Teala jî kîjan însanî dikê ceneta xwe de ê ku jê re îtaatkar bin û Xwedê ji wan razî bibe û a qenc û baş bin, îman û baweriyê bi wî, bi kîtaba wî, pêxemberê wî bênin û li ser şopa wan bimeşin. Ha wê wa bike ceneta xwe de. Belê Subhanallah, Subhanallah. Hevalê Baron ser çavara dibê birakî min heye nimêj nake. Êya hûn ê jê re bêjin bi xweşikatî. Her tim hûn ê jê re bêjin. Mesela keçikê vî zamanî kurik edeb û terbiye vane nîne. Me got em ê bêjin lê guhdarî nedikirin. Kerem kin ê got kamerayê bişênê kerem kin. Însanê ku nexweşiya wî hebe û bi nexweşiyê bêşê rojîgirtin jê re zerar bê bila rojî negirê. Lê wextê ku normal nexweşî bê bila bigirê. Pîreka bi hemle karê bigirê jî karê negirê jî keyfa xwe zanê yanî. Hevalê Baron moderatorê me hene. Hevalê Gurbetçî ser çavan hatiye nivisanin. Belê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Hevalê Tunç ê min bersiva te didim. Hevalê Tunç Hemza. Kan vî hevalê Poyraz Kerem ka xeber bide. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sağ ol abicim. Sen nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? İyi misin? İyiyim abicim. Destek olur musun abicim bize ya? Bir takipçimiz çok az. Bir de canımıza çok az kişiler giriyor. Buyurun soruların var mı? Soru. Soru Sorularımız sorabilirsin. yok abi ya. Sorularımız yok He? abi ya. E ben Sorularımız sana yok bir abi soru ya. sorayım. Ben Tamam sana bir soru abicim. sorayım. Kelime-i şehadeti bize söyler misin? Kelime-i şehadet. Çu. Ya insanê ku nexweş bê bila rojî negire yanî nexweşiya wî giran. Kerem kin. Buyurun. Buyurun. I'm from Germany. Buyurun. Neden konuşmuyorsunuz? I am from Min Germany. eyne entum? Nerelisiniz? I am from Germany. Min eyne entum? Min eyne? What? Kurdî, Erebî, bi Tirkî. Min eyne entum? No, Turkey. Germany, Germany. أنتم من العرب. أنا كردي. أنا كردي. كردي. Tamam. No Arab, no, no. Tamam. Ya أهلا وسهلا. Ya أهلا وسهلا. Tamam. Me tiştek ji va fêm nekir gelî temaşevana. Kerem kinê got kamerayê dişênê bila bişênê. Wala êşa mîgrenê nizanim yanî dermanê wê çi ye ez nizanim. Kerem kinê got kamerayê dişênê bila bişêne. Hevalê Şêx Mûs nêmazê çawa tewbe bikim? Tewbe mane poşmanî ye. Be ya Rebî ez poşman im ji van gunê ku min kirî, xwezî ku min nekiribane û ji ber vê de ez nakim. Ha got te wilo got Xwe Teala gunê te ebû dike. Ya zekata dikanê heye gotiye îş yerî yanî ana got dikana te hebe tê zekata dikana xwe tê bide yanî salê Belê kerem ka. Mela Abdullah nasılsın Mela Abdullah amca? Merhaba serçava. Başın. Tu çawa yî? Baş sağ bı çay. Xwedê ji te razî be tu ji ku de yî? Ez şûtê me. Şûtê. He. Serçava ne wesel gundê Stewrê. He, ayn ayn were. Em hatine şûtê, ez hatime. Tu mela tu mela Abdullah Nora. Ez Mela Abdullah Kurdî, Mela Abdullah Kurdî. Baş baş baş. Ma îro TikTok yayınê de dît em hatin ba te. Serçava ne wesel ez hatime gundê wa. Te hatî gundê me şûtê. Ez hatime, ez hatime Cirzê. Ez hatime 40 Stûnê, ez hatime 40 Stûnê, ez hatime Cirsê, ez hatime Qunzerîbê. Dibe pîran bê serêm têşê. Derdik tune. De Xwedê Teala Xwedê Teala şîfayê selametiyê jê re bişênê û bila Ama Çima çû? Erê Hevalê Nisreddîn ser çavar ehlen ve sehlen. Dêma got zilam pora xwe boyax bikin bi rengê reş bê heram e. Wala Rabbê alemê dibê kulû weşrebû wela tusrîfû. Bixwin û vexwin lê îsrafê nekin. İnne Allah la yuhibbul musrifin muhakkak Xwe Teala hej kesê ku îsrafê dikin nake. Pêxember aleyhissalatu vesselam eshabiyekî xwe dibînê ku vayê destlimêj digirê û zêde avê xerc dike. Pêxemberê me dibê zêde îsrafê neke, ew eshabî dibê me qeya Resûlê Xwedê îsrafa destlimêjê jî me heye? Yanî tu destlimêjê de avê zaf xerc bike? Got belê. Pêxemberê aleyhisselam got tu li ser çem jî bê heram e. Belê kerem kan. Buyurun. Merhaba ehlen ve sehlen. Buyurun hoş gelmişsin. Hoş geldin. Nasılsın? Nerelisin? İyiyim sağ olun. Nerelisiniz? İzmir siz? Ben Mardinliyim. Daha önce de daha önce bundan önce benim canlı yayınıma gelmiş miydin? Yok gelmedi. Evet. Buyurun dini soruların varsa buyurun sorabilirsin. Bir düşüneyim bir dakika. Bilemedim ki. Aklına gelene kadar ben bir soru sorayım. Ben bir soru sorayım. Aklına soru geldi mi sen sorarsın. Olur. Kelime-i şehadeti bize söyler misiniz? Kelime-i şehadet. Tamam. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Tamam, aferin. Manası nedir? Neydi? Allah'ın adı biziz. Öyle bir şeydi. Manasını bilmiyorum. Tamam ben söyleyeyim. Dinle ben söylerim. Tamam. Şehadet ederim ki, yani kalben inanıyorum ki, dil ile ikrar ediyorum ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Evet. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın peygamberi elçisidir. Siz Resulüdür. imam, Nasıl? imam Evet ben imamım. Allah'tan başka ilah yoktur. Peki ilah ne demek sen biliyor musun? İlah. Amca niye böyle sorular soruyorsun? İlah ne? Nasıl soru sorayım? Ya dini... Bak sen Müslüman mısın? Bak Müslüman mısın? Müslümanım da. Tamam. Bir Müslüman ilah kelimesinin manasını bilmezse eksiklik, kusur değil mi? Madem Müslümanız, İslam'ı bileceğiz. Yani kuru kuru Müslümanlık sözde Müslümanlık olmaz. Biz Müslümanız. Müslümanlığın kurallarını, kavramlarını bilmemiz gerekir. İlah ne demek? Hani diyor ki la ilaha illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Peki ilahın ne demek olduğunu bilmemiz gerekir. Diyor ki ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur. Peki ilah nedir? Tamam amca sen söyle. Ama ben söylüyorum ama dinlemiyorsun. Dedin ki böyle soru mu olur dedin. İlah demek emir ve yasak veren, ilah demek kanun koyan, ilah demek yasa belirleyen. Demek burada ne demiş oluyoruz? Allah'tan başka hiç kimseyi ilahlık hakkını vermiyoruz. Yasama yetkisi, ilahlık hakkı, kanun koyma, kanun belirleme yetkisi ve hakkı, emir ve yasak verme hakkı sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'ın hakkıdır. Biz kimsenin emir ve yasaklarına, kanun ve yasalarına boyun eğmeyeceğiz, itaat ve teslimiyet etmeyeceğiz illallah. Sadece Allah'ın yasalarına, Allah'ın emir ve yasaklarına boyun eğiyoruz demektir. Madem ben diyorum ki ben Müslümanım, burada bu antlaşma ve sözleşmeyi Allah'la yapmış oluyorum. Ey Allah'ım, senin emir ve yasaklarından başka kimsenin emir ve yasaklarına uymayacağım. Boyun ve teslimiyet etmeyeceğim. Hani dedik ki ben Müslümanım. Allah diyor ki namaz kılın. Nerede namaz? Allah diyor ki oruç tutun. Nerede oruç? Orucum yok. Namazım yok. Allah diyor ki örtünün. Hani örtünme? Biraz önce dedin ki ben Müslümanım. La eşhedü en la ilahe illallah dedin. Burada dedin ki Allah'a ben senin emrinden başka, emir ve yasaklarından başka kimsenin emir ve yasaklarına boyun eğmeyeceğim. Şimdi Allah emretmiş, Kur'an-ı Kerim'de emretmiş, demiş ki Müslüman kadınlar örtünsün, güzelliklerini gizlesinler. Allah'ın emri böyle. Fakat şu anda nefsin, senin arzuların ve nefsin diyor ki açıl, örtünme. Değil mi? Şimdi sen hevasına göre, isteğine göre mi hareket ettin? Nefsinin isteklerine mi göre mi hareket ediyorsun? Yoksa Allah'ın emrine göre mi hareket ediyorsun? Örnek. Ama şöyle Şimdi bir şey var. Kapanmak sadece saç kapanmakla olmuyor. Ben saçımı keserim, saçım gözükmez. Önemli olan insanın vücudunu ve hatlarını Hayır. gözükmeyecek demek. Mesela Bak, bazı bak. kapalı... Bir dakika beni bir dinler misiniz? Ben sizi dinledim. Mesela bazı kapalılar var, kafası kapalı ama her yeri açık. Altında etek var ama kafası kapalı. Önemli olan insanın vücut hatlarını belirleyemeyecek şeyler giymek. Bak o bahsettiğin Yani bir insanı da kapalı açık diye yargılayamazsınız ya şimdi Allahu Teala adamı. İnsanı bak kapalı Allahu Teala ne bak kapalılar madem Müslümanız yapıyor. İnsanlar tamam dinledim. Dinler misin? Bak dinler misin? Ben söyleyeyim. Dinle müsaade et ben söyleyeyim. Şimdi o bazı kapalı çeşitlerinden bahsettin. Dedin ki kapalıdır fakat şöyledir böyledir. Allahu Teala o çeşit tesettürü de kabul etmiyor. O İslam'ın emrettiği tesettür değildir. Onlar da tesettüre riayet etmiyorlar. Senin gibiler de şu anda senin açık saçlarının dışarıda olması da Allahu Teala bunu da kabul etmiyor. İkinizi de İslam'ın tesettür emrine tersiniz. sonuçta. Bak Ben gideyim Allahu Teala saçlar bir erkeği nasıl tahrik etsin? Zaten Allah'ın bunun demesinin sebebi erkeklerin tahrik olması değil mi? Bak şimdi bana göre, sana göre, şuna buna göre değil. Allah'a göre. Madem biz diyoruz ki biz Müslümanız, Allah'ın istediği şekilde hareket etmemiz gerekir. Allahu Teala ne diyor? Nur suresi 31. ayet-i kerimede. Diyor ki mümin kadınlara söyle, mümin kadınlara söyle, güzelliklerini gizlesinler, açığa vurmasınlar güzelliklerini. Şimdi kadının güzelliklerinden bir tanesi saçlarının gözükmesi, boynunun gözükmesi, vücut hatlarının belli edilmesi, vücudunun bazı yerlerinin açıkta olması ya da dar elbiselerin ya da diğer makyaj şeklinde sürme ne olursa olsun herhangi yani güzelliklerini gizlesin diyor. Şu anda senin profiline bakarak senin bu profilin yani şu andaki şeklin o ayeti kerimeye uyuyor mu uymuyor mu? Allah diyor ki güzelliklerini gizlesin. Senin şu anda güzelliğin açıkta mı gizli mi? Nasıl yani? Bak Allah-u Teala Nur Buna bu şekilde Nasıl? olmayı tercih ettim. Sonuçta bize bırak. Nasıl? Yani isterseniz kapanırız, isterseniz kapanmayız. Hayır Allah öyle Müslüman bir bayan, Müslüman bir kadın, Müslümanım diyen bir kadın istediğim gibi davranırım hakkı yoktur. Öyle bir tercih, seçme hakkı yoktur. Madem eğer sen Müslümansan Allah'ın kanunlarına göre hareket et. Yok Müslüman değilim dersen o ayrı bir meseledir. Kendini Müslüman kabul ediyorsan evet kabul ediyorsun. Kabul ediyor. Diyor ki ben Müslümanım. Allah'tan başka ilah yoktur dedin biraz önce. Yani Allah'ın emir ve yasaklarından başka kimsenin emir ve yasaklarını kabul etmeyeceğiz dedin. Hani Allah'ın emri olan tesettürü örtünmeyi بله گلی تماشاوانا مزنا ام دوام بکن سر في گوتنانها. ام دبي ام مسلمانين لحال وحركة ما نوك إسلامية. بيرك دبيجي از مسلمانين لتدميزين نخمان دناوي نلقوري إسلامية. دبي حال بورام نفكريا ما تشدبي. یا خود تعالی دبی بکیر نای ربی عالم دبی خو وشیرن خوشکاتی خو وشیرن. Ê ev xweşikatiya wê li derve ye. Pora wê li derve ye. Stûyê wê xuya dike. Cilê wê şal, bêceme, teng li xwe dike. Ev pîreka misliman ne li gorî tesetura îslamê ye. Yani temaşevana. Erê erê gelî temaşevana Xwedê ji we razî bê. Belê serê her tiştî bîr û bawerî ye, eqîde ye. Gava eqîda însanekî na saxlem bê, bîr û bawerî û teslîmiyeta wî ji Allah Teala re na teslîm bê, wê mesele ev bê. Nexêr înşellah em ê dewam bikin yanî di Remezanê de jî em ê înşellah sohbetê xwe li ser TikTokê li ser Facebookê înşellah em ê berdewam bikin. Nexêr kî qemera ji me re bişêne em ê qebûl kin. Hinek dibê çima hûn tu wa têne em ê qebûl bikin. Kerem kinê got werê yayînê hevalê Elî kerem ke tu qemerayê dişêne bişêne. Hevalê Elî Kerem ka. Weşana xwe zindî veke û qemera ji min re bişêne. Hevalê Hemza Tunç. Hevalê Hemza Kerem ka ne taqîbçiyê te hezar nebin tu nikarî werê. Hevalê Hemza Tunç. Taqîbçiyê te hezar çê nebin tu nikarî werê. Belê hevalê Naîf gotiye ma Bitcoin heram e an na? Belê heram e guneh e. Wala mevlûdê ez niha nikarim bixwînim em ê Em ê li pirsê we bersiv bidin. Ya ferz ew e ku em ya muhîm jî feyde jî ew e ku em li pirsê we mêzênin pirsê we hebin em wana bersiv bidin. Belê Bitcoin çima heram e? Ew jî texlîtekî qumarê û faîzê ye. Perekî xiyalî ye. Divê ku tu bi temamî perê xwe tê de winda bikî ew jî heye. Eynî weke qumarê. Tu çê masa qumarê, tu li ser qumarê dileyîzê. Divê ku tu perê xwe bi temamî winda jî bikî û divê ku tu qezenc jî bikî. Lê ne weke dolara û zêra ye. Tamam carna dolar kêm û zêde dibin lê bi temamî perê te naşewtin. Aha. Lê ev Bitcoin ne wilo ye. Û tu şîfra xwe winda bikê tu nizanî ew pere destê kê de ne tu nikarî herî perê xwe ji ti kesî tu nikarî herî perê xwe ji kesekî bixwazî. Ew pere çûn. Te şîfra xwe winda kir. Belê kerem kin ê ku qemerê ji me re dişênê bila kerem kê. Nexên hevalê Elî moderatorê min keçik jî hene kurik jî hene. Belê rast e di TikTokê de axleb tiştê fehş û çepel û pîs hene. Pîrekê rût û tazî bêedeb û bêheya hene. Lê belê em mecbûr in di vir de bin ji bo ku em jî weşaneke îslamî, dînî em mecbûr in em bikin. Wexta ku em nekin êdî wê çawa evan kesa wê çawa îslamê bibihîzin nas bikin? Hevalê fikre dije Amedê ser çavan. Hevalê Kîngo kerem ka tu tê weşanê kerem ka were. Belê pîreka ku xweşikatiyê xwe derxê derva û zilamê xerîb bibînin heram e gune. Dibê ku xweşikatiyê xwe veşêrê ji zilamê xwe tenê re. Ha, amanê. Seyda merhaba ji te re. Belê kerem ka. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ser çavar hatin. Çi dike tu baş î Seydayê? Canê we saxbê baş hûn çawan in? Seyda va rojiya em nika bigirin wê çawa çêbê? Çawa tu nikanê rojî bigirê ma qey tu zarok î? Tî nexweş î? Na wala elhamdulillah ez ne nexweş im Seyda. Wê piştî tî neyî nexweş î. Û tu ne kal û pîr î, tî kal î. Na wala. Yaw ê sedsalî digirin. Heta hineke nexweş jî hene dibe em ê bigirin û tu xort î, tî li ser xwe yî, tu nexweşiya te nîne tu dibe nikarim bigirim. Ma ka çawa çêdibê? Ya Seyda min gozê pisnî tiştekim. Bêja. Niha mesela em mêş dikin ya. Erê de ka rûna û pirsa xwe bike biçina. Ê de rûne li derekê rûne û pirsa xwe bike. Seyda. Bêja. Niha mesela em mêja wekî mo mêja eşayê dikin. Belê. Mesela te rojek 24 saet newlo. Erê. Piştî wekî saet piştî dozdehê êvarî pê de ew mêj qebûl dibe an no Seyda? Erê li mêja Eyşayê li mêja Eyşayê heta melayê sibeyê jî beriya melayê sibeyê em ê bê pêşeş 9 deqa heta melayê sibeyê jî Mêze li mêja Eyşayê heta li mêja sibeyê jî çêdibê. Li mêja sibeyê jî Ya dev ji dozdeh şevê berda me ew saet ji xwe re çêkiriya. Tu karê eleqa me ji duwazdeh şevê nîna. Ya li mêj em ê ji wê mêjê heta li mêja dî wexta. Mesela ji mexrebê heta eşayê wextê mexrebê ya. Ji eşayê heta sibehê wext wextê eşayê ya. Ji sibehê heta ro derkevê ji şefeqê heta roj derkevê wextê mêja sibehê ya. Ji nîvro heta esrê wextê nîvro ya. Ji esrê heta mexrebê wextên mêja esrê ya. Yanî di naara her du mêja feraha. Navbera wa feraha. Belê tu gelek sax bî Seyda. Mesela niha ya mesela mehelma jî genelde digot got rojek mesela 24 saet in. Ê madem mesela rojê pênc wextê me hane mo mêşkî. Eva piştî 12 bê te dikeve roja dî ew mêja te dibê ya roja dî nexwe. Ne roja dî lo. Ya ew me ew saet ji xwe dinyayê wilo ew saet çêkiriya. Eleqa me ji wê 12 şevê nîna. Ew wilo karîbûn karîbûn 12 şevê bikine saeta nîvro de yanî ew ew ne muhîm a dev ji wê berdam. Belê Seyda. Ew ji min re bûbû meraq min got cana mesela mo pê ne mêja mo derek. Ana heta melayê sibê bang jî bidê beriya melê bang bidê li mêja eşayê dikarê bikî. Belê Seyda. Wallah min got qey qebûl nabe cana dey malma mod ma dereng min got belkî ev Mezena li gorî İslamê roj go çû ava dest pê dike heta roja dî werê wir. Ji mexrebê go roj çû ava heta vegerê. Tamam. Saet ji wir tê hesêbê. Erê. Kerem ka pirsê te dî hebin bipirsa nexwazê pirsekê ji te kim. Tu ji ku de yî? Oo ser çavarê ya torî tu welatiyê me yî. Ser çavê te nêzî Seydayê. Ez Xelîlî me Xelîlî. Ser serêm ser çavê. Deqa ke xwe amne pirsekê ke bêje. Rojî be rojî nekê qebûl bin ser rojê xwe bigirin. Mesela niha dergûş me ka rojî bigirin. Şîrê qut bibe kêr tê kêr ne. Mesela niha dergûş e. Ama min fêm kir. Min fêm kir. Te fêm kir? Min fêm kir. Pîreka go bi hemle bê ev yek. Û pîreka go şîr bidê zaroka xwe ev di do. Ev her du pîrek karê rojî negirê. Pîreka go şîr bidê zaroka xwe bila rojî negirê. Pîreka go bi hemle bê ew jî karê rojî negirê pişt re wê qeza kê. Fêm bû? Belê ye. Bijî karê pişt bikî. Peki mesela çawa ji te re bêjim? Ha jê re bêje bê me hate fêmê an nû. Ê? Kaş xwe xwe re bêje bê me hate fêmê an nû. Hat fahm bû. Fêm kir sax bî. Fêm kir Seydayê min. Wê peyra pîreka ku şîr bidê zaroka xwe ji bo ku şîrê wê kêm nebe bila rojî negire piştî Remezanê şîrê ku zaroka wê ji şîr qut bû êdî bêhna fereh bila qeza bike û kefaretê xwe jî bila bide. Ji bo her rojekê 15 milyon yan Erê. Kerem ka. Jê ke fedal her rojekê mesela 15 milyon e tiştekî xêrekê divê bidê. Her roj her roj. Her roj. Her roj ne wilo Seydayê min. Erê erê. Erê. Bê çend roja negirtiye Bê çend roja negirtiye yê wilqa cara kefaret bide. Ya 2 kilo genim, 3 kilo yan jî 15 milyon falan wê bidê. Mesela xêrek bê divê her roja ku tu negirî divê tu wê çîkê bidî. Hevalo pirsê wiha bin sey eb Seydayê xwe re me pirsê wiha bin bêjin kerem kin ez ê bêjim êda. Êdî tu ji kijan gundê Hezexê yî? Ez xirabê tu me Seydayê min. Xirabê tu wa ser çava ehlen we sehlen. Ser û çavê te hezar salî bin Rabbê xulamê te me Seyda. Estağfurullah estağfurullah. Ya Seydayê me zê pirsekê ji ber çi mesela em mêjê sibaha û yê eşayê miho piçikî giran in. Rasta giran e lê xêra wa jî xêra wa jî mezin e. Ya li mêja sibehê xewa tî di xewa şîrîn de yî. Lomanê muezzin dibake dibê es-selatu xeyru mîne newm dibê li mêj ji xewê bi xêrtir a. Erê. Fêm kine ew ê bes mêj xewê xêrtir a. Tê de hene adê. Sê wa bi kerem bije seydayê xwe re min heye pêre min pirsayê. Me rojiya xwe digir. Ê. Hevalo pirsê wa min bêjin em ê bêjinê de. Ka bila dayika te pirsa xwe bike. Dayika te tiştek digot. Dayika te bila pirsa xwe bike. Bide pirsê de here. Mesela hesab bêje wakî Mesela tişnî got aqlê got mesela tu nizan bê dîn de îmanê de tişeka serê te teqdîma bê heye bêjin ê bêjinê de. Az hawzan. Bêje xwe dikir lê ez de ya xelet bê mana ez hawzan. Belkî nek xelet Ya mesela ciya min gelekî belkî cana jê meyna xelet dike hewzanî. Ev guneh e Seyda. Li gorî zanebûna xwe wê bike hew malûma gokaribê xwe bielmêne kêmayî û xeletiyê wê hebin bila rast bike. Wextê ku nikaribê jî înşallah Xwedê Teala qebûl dike. Xwedê ji te razî be Rabbê. Ya mesela hedîsa pêxember bêjim bila guhdarî bike dayîka te bila guhdarî bike. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibe kîjan pîreka dibe pîreka golmêjê xwe bike. Rojiya xwe bigire û namûsa xwe biparêze muhafaza bike û îtaata zilamê xwe bike îtaata zilamê xwe bike û dawa xwe biparêze û li mêja xwe rojiya xwe bigire Xwedê Teala dibe ew cenetî ya. Barê pîreka rehet a. Li mêja xwe bike, rojiya xwe bigire û îtaata zilamê xwe bikin û namûsa xwe biparêzin, muhafaza bikin înşallah ew cenetî ya. Erê wala zulamê te me seyde here bê Rabbî. Ona ji te razî bî ev hevalek ji me re peqlewe şiyan. Hevalê midyat mid meyla. Seyda niha mesela ez gelek navê min Nurullah Seyda. Hevalê Nurullah ser çava. Tabii çavê de hazar sahibi. Na Seyda mesela ez gelek hesat dikim ez dixwazim mesela distê xwe bidima cem me şafiya herame ji ber çi ferqa me Hanîfiya çi ya? Ew jî heywanekî xwe diya. Te got sa, tu behsa sa dikî. A. Ya vêga sa got ziwa bê dikarê destê xwe bidiyê da. Wî xwedî bike bêne li hewşê lê nêne hundirû. Destê tê şil bê. Ew î şil bê destê xwe nediyê da. Lê got ziwa bê dikarê destê xwe bidiyê da. Nexweşî yê çêdibê. Ya ana got ziwa bê ne herama. Got ziwa bê ne herama. Mesela cem me dibêjin, cem me dibêjin dibêjin li gora şafiya herama kir ne û destê xwe binê tilê xwe tahar kin bê axî. Îdî mesela Got tu bixwazî di wê meselê de xwe bike weke Henîfiya, got te xwe kire weke Henîfiya û êdî tu jî dikarî destê xwe lê girîza devê wî li ba Henîfiya jî pîs a. Li ba Henîfiya girîza devê wî tenê necis a. Lê li cem me hemû deverê wî got şil bê necis a. Peki hevalê Ehmed. Ma çi ferqa me û Henîfiya heye? Ne mêdena Weke Henîfiya jî rast e, weke Şafiya jî rast e. Lewra Pêxemberê me cana wilo jî kiriya. Du hedîs gotina. Pêxemberê me di wê meselê de du mesele gotiya. Du cara. Îdî Henîfî xwe bi rêkê digirin, Şafî xwe bi rêkê digirin. Weke her dua jî rast e. Belê Seydayê min. Hevalê Ehmed ji bo diyariyê te mala te ava. Ya Seyda zanê ez gelek esad dikim ez dixwazim ware çêk bibim ware bînim ez destê xwe bidim avê cem elmet bêjin cem wa herama kêr nayê divê Ya wala destê xwe nede wa. Ya a necis in necis dengê destê xwe nede wa. A ziwa min destê xwe bide wa wa xwedî bika lê belê destê xwe nede wa. Goa şil min destê xwe nede wa. Belê Seyda. Em gelek keyfxweş bûn tu hatî me re te xeber da yanî arasta pirsê me hebin em karin werin te re xeber bidin sıkıntı heye Seyda. Ahlen ve sahlen. Ser çavan. Gulamê te me Seyda te re be Rabbî. Xwedê ji te razî bê. Kam got kelîma şehadetê dikare ji me re bêjam. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Mana wê jî dikare bêje ji me re. Mana wê Manayê diya. Xwedê manaya ez mana de Ateş. ama bir de Allah'tan daha ki Allah yek Xwedê Teala pêva başka mezin nînî mana wilo. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ya. Yanî ji Allah pê ve îlah nînin. Ji Allah pê ve îlah nînin yanî ji Allah pê ve yekî ku em taat û îbadet û teslîmiyetê jê re bikin nîna. Yanî em emr û fermanê Xwedê tenê em ê îtaatê û teslîmiyetê bikin. Fêm bû? Belê Seyda. Ez îsal cem zilamekî bûn, zilamekî mesela dê û bavê wî, dê û bavê wî çûbûne hecê jî baweriya wî Xwedê nebû. Got, got madem mesela hûn dibêjin Xweda heye digot qeneta Xwedê Teala bidine min. Wilo digot em Seydayê min. Ya ma ma qey hewceyê qanita Xwedê ya ê mana xwe ev kaînat ji ber xwe çêbûa. Ma te gotiba ne wî însanî na xwe di urê diya xwe da ew çav kêf te vekir ma diya te û bavê te. Di ûrê di ûrê diya te de ew çav te vekir, ew ziman, ew guh, ew dest, ew mîde, ew gurçik, ew dest û ling û telî û neynok. Kê di ûrê dê de ev însan çêkir ji tilopek av? Kê ev kaînat çêkir? Kî vê mesela te gotibana ev telefona di destê te de çima jê re hosta lazim a? Hosta kî wê heya? Lê çima ev dinya, ev kaînat, ev însan, taam, fêkî, heywanat, dar û berî dî wê çawa hostayê wan nebê? Hosta kî wa jî heye got Allah Rebê alemê ye. Ne hewcê jî hebûna Xwedê re ne hewcê qanit haya. Qanit, delîl ne hewce ye. Hebûna Xwedê di bakê me. Seydayê min tiştî wilo digotin min serê min ma sekinî yaw ayetinî wilo tiştên digotin yaw em ho yanî ho ma sekinî resmen digo digo yaw wê deka hene digo em işçînin go çûbûne şixul got binê çadirê de mabûn go firtone ser wat go viceyekî dua kir go ya Rabbî tu xarama dorê go ma Xwedê Teala nizane ew zarok wê dêne wê firtonê ser wat diçînê wilo digot. Ya mêzena erê Xwedê zanê wê Xwedê Teala bela jî şiyênê û em ê dua jî bikin. Ga em ê dua bikin Xwedê Teala hate dî duayê me qebûl kirin. Her tiştê li vê dinyayê bela jê werin. Mosîbet maqê Xwedê di milkê xwe de serbest e. Wê hineka firtone jî bi ser wa de şênê, wê hineka zelzele jî şênê. Yanî Xwedê Teala ebdê xwe her ebdekî xwe bi şiklekî wê ji vê dinyayê bibê. Wê hineka bi qelb qirîzî bibê, wê hineka bi trafîk qezasî bibê, wê hineka bi nexweşiyê bibê, wê hineka bi ceyranê pê ve bidê wê bimirê, wê hinek di avekê de bixeniqin, wê hinek deprem wa çêbê. Her însanek wê mirinê tehm bikê wê herê. Em ebedî li vê dinyayê namênin. Seyda em qusurê nemêje interneta min çû hatiya. Belê Seydayê. Hevalno pirsnê wiha bin bêjina bêjina Seydayê xwe hê em vê derê. Belkî em careke dî helo Seydayê xwe müsait. Me got temaşevanê te wê de çend in? Heşt heşt. Ê min 220 220 vê de ne. Belê rast e Seyda. İlahi ne Nurullah. Do rojiya xwe bigire tamam. Bila ser serê xwe Seydayê min. Maşam. Yekî TikTok yekî gotiye TikTok hediye gunah min. Eger weke va fenomenê TikTokê vanê fehş û çepel û pîs wa pîrekê gortê di xwe rût û tazî dikin bêedeb û bêheya vêga tewadîtiye çawa wilo yarişê dikin û bêedeb û bêheya eger bi wî şiklî tu canlı yayînekê vekê û tişta heram û guneh tu tê de bêjê ew hediyê gowerî jî heram in. Lê eger tu tişta qenc û baş bêjê ew ne heram e ne guneh in. Ew hediyê wê ne heram in ne guneh in. Bu 47 sor sor kardeşim hemen Seyda'mıza soralım. Yeki gotiye Seyda yeki gotiye mo zêrab ke banka bankê da maharama an no faiza ve heye tiştê ve hene. Ya vêga tu perê xwe li banqê razênê, banqa wa perê te zengîn dibe û îş û kar pê dike. Faîzê pê dike, tîcaretê pê dike, her tiştê heram jî pê dike. Êdî banqa bi perê te zengîn dibe, tu jî şirîkê gunehê banqê yî. Belê belê. Niye benim? Ee, Baba 47 senin sorunu bekliyorum soracağım. Gudi hocalar. Havalê yekta merhaba ser ehlen ve sehlen. Seydan gotiye mesela mala gotiye mala arê ser imanê de mesela TikTokê de tiştê nesbehî TikTokê de ne mav ne harama wa dibînin û wa çî dikin. Vêga got ti goha niha ez TikTokê de tiştê xirab guhdarî bikim haram a. Lê ez TikTokê divekim ez wê TikTokê de tiştê qenc û baş bêjim ne haram a. Em mecbûr in wan ne vê dirê îslamê bêjin. Ê ku em newin wê çawa bê? Wê meydan mênê ji wa heramiya re. Mecbûr in em werin bi wa heramiya re mucadelê bikin. Belê Seyda. Genç tiştê boş nebêjin mana em îro ser vê de ser îmayê de guneh û tiştê boş dibêjin. Seyda em fas yekî soreke xweş gotiya. Gotiya mo ji Xwedê te qeza namazını nasıl bitirebiliriz geçen seneli. Bêje mesela ev ev mêje ku qeza mo derbas bî mo çawa wa xilas ke Seydayê min. Ya tê her tim qezayê xwe bike yanî tu mecbûrî her tim qeza bikî. Xudê seyda ez tiştek ji te re bêjim cana îşter îşte min mêjê mon min çin. Ew ez qezan ez qezan nizan. Nehêlin mêjê te li te herin. Ya ma çima mê Ya ez xwe dikim elhamdulillah ez her pênc mêjê xwe jî dikim dê ama mesela cana jê mot rêkê de mot derekê de ya ez qeza niza bikim. Na na ew bika qez qezayê xwe bika. Hevalê yekta gotiye ji xirbe hina lawê Hisên ser çavara aleykum selam ez jî silafa li we dikim Xwedê ji we razî bê. Erê herê. Arkadaş pirsê wiha bin bêjin eğer sorularınız varsa soracağız. Şu an buradayken Evet. bir daha böyle müsait bulmayabiliriz. Erê erê. Seydayım kaç merhaba nabka xwazim ez xwazim cem tebim ez xwazim tu ji min re ştegalî nabkî. Başa ez ê ji te re waz ez ê hedîsekê bêjim. Kerem ke seydayê min. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê heft sinifê însana hene roja qiyametê ya di bin saha erşê Xwedê de ne. Yek jê ew serokê ku edaletê bike, ew îmam yanî serok û mezinê ku edaletê bike, zulmê neke ev yek. Îdî tu dixwazê serokê mala xwe ba, tu dixwazê ê dewletê ba, tu dixwazê ê bajar ba, tu dixwazê ê kîjan deverê ba, got tu serokê hinek însana bê, tu mezinê hinek însana bê edaletê bike, zulmê neke bi yek. Te di bin saha arşê Xwedê de bê. Ya di dua dibê ew xortê got di nav îbadetê Xwedê de mezin bûbê. Yanî xortê got her tim bi taet û îbadet ve meşgûl bê. Yanî emr û fermanê Xwedê bêne cih. Ev di du. Ya sisiya ew kesê ku her tim dilê wî qelbê wî bi ser camiyê ve bê. Ev sisê. Yek jî ew xortê ku qîzeke xweşik û spehî dawa zinayê teklîfa zinayê lê bike bê wela ji Xwedê ditirsim. Ew keçika ku xortekî xweşik û spehî dawa zinayê li wê keçikê bike ew keçik jî bê wela ji Xwedê ditirsim û ew ê ku bi tenê Xuda anîbe bîra xwe û çavê wî hêstir kiribin ji tirsa Xwedê giriyabe û ew ê ku qencîkek kiribe bi destê rastê kiribe nehêlibe destê wî çepê pê hesabê. Avanê wilo di bin sa arşê Xwedê de ne. Êdî tu mesela xort î. Xortaniya xwe di taet û îbadetê Xwedê de derbas bike. Xwe nêzîkî heramiya Neka, xwe nêzîkî keçika neka, bi wan re mesaj, telefon, xeberdan, rabûn û rûniştinê neka. Xwe dûrî wan bika û li mêja xwe taat û îbadetê xwe bika, înşallah tê ji wan sinifa bê. Ey welat sax bê devê te sax bê seyda te her hebê Rabbî Xwedê Teala te ser ummeta Muhammed Mustafa kêm nekî. Em dixwazin camêrê weke te name de min. Seyda ez ê pirsekê ji te kim. Ev hevalê min genelde mesela hemû îşçînekî gotiye mesela em şoxulin em mesela canem hûn kê rojî bigirê ma qey ev guneh. Wela insan mecbûr e rojiya xwe bigire ya bila wê heyva Remezanê bila werê li malê rûnê îşê xwe neke. Ma heyvekê ne şixulê ji nêza namirê. Ji bajarê Kevin hevalê Muhammed kurê Hacî Ehmed Hacî Îbrahîm. Ser çavan aleyküm selam Xwedê ji we razî bê ez jî silav li we dikim Xwedê ji we razî bê. Go senin sorunu bekliyorum kardeşim ben senin sorunu bekliyorum zaten sor dedim sormadın. E de kam go hevalê Nurullah. Ez dixwaze em ê li vê derê em ê li vê derê bi dawî bikin belkî mêhvan li dî werin. Ne bes e. Basa seydem Azuddin. Min yanî min ti kesî dî re hal û min zêde dirêj nekiriya bi ser xatirê de keyfa min zehf ji te re hat. Keyfa min ji te re hat pirsê te hengî hebûn. Min got ez ê bi te re hal û pirsê te bersiv bidim. Belkî hinek hevalê dî jî li benda me ne li hêviya me ne. Gelek sabe Rabbi Seyda te her hebê Rabbi. Xwedê ji we razî bê. Oxir bê ser çavara. Vêga. Yusuf takipçiye te go hazar çê nebû bê tu nikarî werî canlı yayınê hevalê Yusuf takipçiye te hazar tunin. Takipçiyekê hazar min karê werî. Gey temaşevana xêra xwe parve bikin û van hevalê go ji me re diyariya dişênin mala û tev dava Xwedê xêra û qebûl kê. Xêra xwe me taqîb kir me bişopênin bila xêra we bê. Hevalekî dî. Merhaba ser çavara ehlen we sehlen hevalê Umer. Başê Seydayê inşallah. Cehanê te sax bê Xwedê ji te razî be hûn çawa nin? Elhamdülillah Seydayê spas dikim. Seyda min got ê tiştekî ji te bipirsim. Ser çava kerem kam. Min tiştê ku me em ji Seydayê araştırmış dikin tiştê ku em xelkê re xeber din dibêje Bitcoin ne heram e û ne helal e. Hmm. Tu dibêjî çi ji bo vî meselê? Wele dizanê tiştekî Got bêhtir basî heramiyê veya terefê heramiyê daha girantir. Seyda sekinî ya. Seyda internete de çû. Heyra perekî perekî xiyalî ya ev yek. Belê. Weke qumarê tê got were sifrê. Ne weke dolar û zêra ya. Ana dolar û zêr erê carna kêm dibin lê nebûye ecêbê. Perê te bi timametî sifir nabe. Zêr û dolarê te bi timametî sifir nabin. Lê bîtcoînê tu tê sifrê carna. Û tu şîfra xwe winda bikê tu nizanê ka tê herî wî pereyî ji kê bixwazê. Ew pere destê kê de ye, kîjan dewlet, kîjan şirket, kîjan banqe, kîjan fîrma. Ew perê te şewitî biçû niçû. Seyda wexta ku meriv şîfra xwe ji bîra neke û meriv saxlemî xeber ew bike. Ne yanî mezin e yanî ez beyanî tiştekî xapandina. Ê hate dît te ji bîra kir. Ew îhtîmala ji bîrkirinê jî heye. Ê tê wa pera ji kê bixwazê û belkî were sifrê jî, sifir. Seydayê min sifir ji xwe çênabe. Tiştê ku em zanin. Belê belê. Na na. Yê hineka hawê rojê dane televîzyonê. 50 milyarê xwe yê xist de winda kir. 60 milyarê dî jê xistê de winda kir, aqilê xwe jî winda kir, çû aîla xwe nizam kî hemû kuştin. We nedît? Seydayê min. Peki Seyda heval dipirsin dibêje ku ka jê pirse dibêje perê TikTokê heram an ne heram e? Perê TikTokê heger tu tişta qenc û baş tê de bikê ha weke niha ez tê de waza dikim û ne ji bo yî hediya ez ji xwe waza dikim û ez naxwazim heke ji ber xwe ve şiyandin helal e ne guneh e. Lê gua tişta fahş û çeqal û bêedeb û bêheya, tiştê heramî û guneh ez bikim ew pere hingê heram û guneh. Weke va fenomenê TikTokê vanê fahş û çeqal û pîs yayîna dikin û zilam û pîrek bi hev re xeberê pîs û fahş jev re dibêjin û hema derdê wa xwestina ti sohbetê nakin ha hema dibê bişêne û bişêne û bişêne. Ji vê pê ve tiştekî dî nabêjin wiha ji wa re heram e guneh e. Seyda melek jî heye wê roja min îro te de dît özellikle keçikê girtî ve bi warê kamerayê ve dike. Seyda ew jî melaya yanî ya melê Tirk e. Ya gelo waza dike yan normal sohbetê dike? Çi dike? Hem waza dike hem sohbetê dike û hem ji xwe re bi keçika re xeber dide. Seyda ew jî ya gava Ana keçik têne weşana min e zindî jî, ez jî keçika tênime weşana zindî. Lê ez pirsê dînî ji wa dikim û pirsê dînî ji min bikin ez ê dewam bikim. Pirsê dînî nekin ez wa tavêjim. Belê Seyda. Ê wala Seyda dibêjin. Ji ku da Diyarbekirê? Belê Seyda dibêjin wala moderatorê xalê xalê Seyda dibêje pîreke dibêje. Dibê pî Wala pîrek jî hene zilam jî hene. Tevlî hev in. Zilam jî hene pîrek jî hene. Ya moderator mana wê çi ye ku hineke her tim hazir bin. Ê avan keçika dîsê heb keçik hene her tim a di weşana zindî de li min guhdarî dikin. Ê heqe ku ez wa bikime moderator. Ê ji bo çi deqene mudaxeleyî yorumê pîs bikin. Tu guneh tê de nîne. Seyda wala hevalekî me jî li virê dipirse dibêje ka jê bi xêra dê bavê xwe bipirse dibêje meriv bibe ortaxê fîrmayê borsayê heram e ne heram e. Xwedê ya ku moj bin ne bin kontrola miho de bê miho jê fêm nekê. Hema mo nekeve nav da. Tişta ku xapandin û hîle tê de hebe û tu nizanibê ka kara te çiqas e û filan û bêvan mo xwe jê dûr bike çêtir e. Peki sela meriv xwe têxe çi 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 dibêjî ji meriv re? Em xwe çi Ya mo çi dike ya ana perê xwe tu ji xwe re tîcaretekê bika yan perê xwe bide şexsekî bê heyra ha ji te re bişixulêna û mesela ji sê behra mesela duwe min yeke ta yan yeke min duwe ta nîvî min nîvî ta û dibê we çilo bazara xwe kir. Yanî mo ji xwe re tîcaretê bike mo xwe neke nav destê va fîrmayê mezin de. Ev fîrmayê mezin kontrol destê wa de ya mo perê xwe teslîmî wan neke kontrol destê wa de ya. Belê Seyda belê. Wala Seydayê meriv vî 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 wextî meriv bawerî kesekî nake min rave perê xwe jî bide kesekî. Meriv perê xwe de Ya tu ji xwe re îş bika, tu ji xwe re îş bika. Ya hema E meriv têxe çi ka bêje meriv çi îşî bike. Meriv perê xwe Ya wala îda ez ne min got ez ne tucarim ez ji ticaretê fêm nakim ez mala ma ez ji malatiyê fêm dikim. Tê helal zanî loma bêjin tişê helal û heram tu zanî loma min şert bêjin. Ya ware ticareteke helal bike bi Xwedê ana ne ticarim û perê min nînin ku ez va îşa bikim neqela jê fêm kim. Belê Seydayê min belê. Ê baş e Seyda min mala te ava Xwedê ji te razî be. Mala te jî ava û ez ê weşanê bigirim bayê mexrib nêzîk bû ez ê îdî herime mizgeftê camiyê. Ser çava Xwedê qebûl ke Seyda tê me destê te mayîn Xwedê inşallah. Belê ser çava re oxir bê ehlen we sehlen. Çava Seydayê min. Ser çava. Çavane gelê xwişk û birayên hêja mala we tev dava Xwedê xêra we qebûl kê. Herê here lîmona bifroşe. Yekî gotiye here lîmona bifroşe. Ay hay. Gelê temaşevan em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Mala we tev dava Xwedê xêra we qebûl kê Xwedê ji we razî bê. Xêra xwe me bişopênin, me taqîb bikin û qenala me YouTubeê lê bibin abona. Qenala me YouTubeê navê wê Mela Abdullah Kurdî Xelîl a. Mela Abdullah Kurdî Xelîl a navê gundê min e. Mela Abdullah Kurdî di TikTokê de jî Mela Abdullah Kurdî. Di Facebookê de û di YouTubeê de Mela Abdullah Kurdî Xelîl a. Xelîl a jî min pê vekiriye navê gundê min e. Di wir de bi hezara vîdeoyê min hene. Nêzî 1007 vîdeoyê min di YouTubeê de hene. Erê, gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, bimînin di xêr û xweşiyê de. Hevalekî qemera ji me re şer hema du deqa em ê pirsekê jê kin û em ê. Belê, kerem ka. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz? Belê, belê, gelê temaşevana me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.